هێرشên rêxistina bi nav dewleta Îslamî Daişê di havîna sala 2014 da ya serherêma Mosul û girtina Şengalê da gûbingeha dîrokî ya hezaran salan ya kêmatiyên etnîkî û ûliye di van hêrişan da bi hezaran kes hatin kuştin û bi hezaran hatin revandin û bi dehan gorên bi komal hatine dîtin. Hikûmeta Emerîkî her wiha Komîta Mafên Mirovî ya Netewên girtî ev hêrişên dijwar weke genosîd bi nav kiriye. Genosîda bi destên Daişê li Amerîka li Holocaust Museum hate gotûbêjkirin û yên ku bi vê êşê ra jiyane bi tenê dikarin bi gotin behs bikin. Berpirsên hind rêxistinên Emerîkî û endamên Kongresên Berê yên Amerîka pêşniyara pêngav havêtinên cidî dikin. Da ku xelkê herêmê yê rastî qetlîaman hatîn ji aliyê civaka navnetewî ve bihên parastin. One, help with housing. Yekem, divêt di avakirina xaniya alîkariya wan bihête kirin. Du, divêt alîkariya wan ya saxlemî bihêt kirin. Sê, alîkariya xandin û perwerdê. Ya çare, em dikarin alîkarî û rahênanên yekîneyên wan bikin ku bikarin herêm û gundên xwe biparêzin. Her wiha Krîstiyan jî û çekî baş û teknolojiyeka baş bideyne wan. Weke civaka êzidî jî bi hezaran Krîstiyanên bajar û gundên herêma deşta Mosulê di hêrişên Daişê da rastî zordarî, kuştin û girtinê her wiha herêma wan rastî wêrankariyê hatiye. الشعب في سهل نينوى يأمل أن يرجع إلى مناطقه. خلکê deşta Mosul bihîvîne vegerna herêmên xwe da ku bi aştî bijîn wekû çawa berê bi tenahî dijiyan. Lê vegera wan divê bimeric bit. Yek, divê ewlekariya herêmên wan bêne parastin û sûzên nêfneteweyî hebin da ku li herêmê jiyaneka bi hev re hebit û pêk vebijîn. û her wiha ew nikarin vegerin bê ku tawanbar bêne sizadan ew ên bûne sedema hêrişan û tawanên mezin encam dayîn. Destdirêjî ser jin û mal û her tiştekê me kirîne paşî divê behsî li hevatina giştî bikin. Herçend de hind aliyên navnetewî hêrişên li ser civaka êzidî û Krîstiyanan weke genosîd binavkirine, lê xelkê herêmê bi taybet yê civaka êzidî qîma xwe bigotin û sûzan naînin, ew pêngavê cindî dixwazin. بجانه قوتن أفا جنوسايد الأمريكا حميبو دنجين بس نهوج إزديارة يا مهمة يعني تشك جوان ورتكرن باوريا إزديار ديب كسين نايت يعني يبصري وان هاتي كز فامناك تشاوى هوس قومي بجا لازم أمج جنهور بهافو دورة باخفن حكومتا كردستاني حكومتا راقي كتشاوى أم بكارن دنگ ازدیا هبت herêm rastî wêrankarî û derdeseriyên mezin hatiye. Ji bilî kesên bi destên Daişê hatine kuştin û eşkencedan bi hezaran kesên revandî hêjî di destên Daişê dane. Xelkê qurbaniyan û rojên bihên li benda çarenivîsa van kesan e. Necîb Balayî, Dengê Amerîka.